Yanî mixabin ev pîlan ev pîlan na ne nehî cotmeyê daya avakirin ev pîlanêka ev pîlanê qirêjêka miletê Êzdî bin vê fermanê re derbas bûyî li 2007 ev pîlanek hatiye avakirin nêv wek gotî nêv dewletê Şerq el-Ewsat del minteqê heka eqeliyat nade qebûlkirin yanî xwestin û xaseten xaseten partî li Şingalê de xwest Şingalê bide ava bide valakirin miletê Êzdî bide valakirin Şingal wek yanî Şingal miletê Şingal ji xwe re bibîne kola yanî wisa zext û zorekî ser miletê berî 2014 wisa yanî miletê Êzidî wek gotî îlxewnekê de bû ka yanî xwe xwe teslîm dîtbû ka yanî karek hate meşandin ve hezarê sala ve sedê sala her însanekî bihata miletê Êzidî ji xwe re bi kar tanî wek wek Ehdê Sedam Hisên û piştî siqûta Sedam Hisên ji partî jî hat. Me got baş e temam em ji wî wê pîlanî xelas bûn, wê diktatoriyê xelas bûn. Ma careke dî em li diktatoriyeka mêstir qedaxe bûn û milet milet li bin fermanan re derbas bû. Bes wextêka nîdamê Be'd, nîdamê Be'd ti fermanên ser miletê Êzdî re nehatine derbaskirin. Ya Partî Demokratî hat kete aliyê Şingalê de û kete û kar û xebatek li vir de meşand 2003 heta 2014 ema ew wek gotî pîlanek da avakirin heke miletê Êzidî û xelkê Ereb ê menteqê bikine bike dijmin û li bin fermana re derbas bin û û ev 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 ax bête çolkirin. Ma miletê Êzidî îradek daye avakirin vî erdî çol nakin mêrxas mêrxas hatine avakirin xwe dana avakirin îrada îrada îradeka xwe dana avakirin ser fikrekî Heke wek xwe bûna fîdayê ê di vê axê fîdayê ê di Şingalê terka vê axê nedin û milet di pîlanê ê dijminê qirêj ve nespîrin. Her her cûr cûr pîlanekî ser vî miletî dina meşandin weka herba dijin herbel xasa herba taybet ser vî miletî dina meşandin ke wek gotî bi elame mudellele bi elamê ê derew bi reşkirinê bi tirsê yanî her vî miletî bidine avakirin. Yanî em lî nêrin ji 2014 heta roja îro pîlanekî wan pîlanekî wan li ser miletê Êzdî cî nebûya. Yani ev miletê Êzdî xwe ser fikrekî bi rê ve dibin heke çilo weke sisê hay sisê sisê 2017 pêşmergê Rojava bi navê pêşmergê Rojava mîtê Tirka wan anîn derbas derbas kirin ferman ew jî weke fermana 2014 ke şerê Êzîdiya kir heke şerê Êzîdiya kir. Yanî tetbîqa nehî cotme hemû îbada a îbada miletê Êzîdiya a 2014 sisê heyva sisê ê 2017 girêdayî î îbada a 2014. Ev pîlanê ke van roja çiye bûn hemû girêdayî ê wê îbadeya heka wisa dixwazin rubekî bikine nêv vî miletî de vî miletî şingal bidine valakirin. Şingal bidine valakirin rehet bên derbasî vê derê bin. Ma îrada miletê Êzdî xurtir e ji hêzê di wan û ji tank û topê di wan û ji pîlanê di wan ê qirêj ê dikeva hezarê sala ser vî miletê dine meşandin here divên miletê Êzdî tune bikin. Hema miletê Êzdî tune nabin. Miletê Êzdî îrada xwe daye avakirin miletê Êzdî wer ber xwe bidin. Yanî ev du roj mixabin ji hijdey heyvê û heta roja Hijdey heyva Nîsanê hata roja îro, îro ka pêncî heyva pênca ew pîlanê ê dewleta pîlanê dewleta Iraqê û mala Berzanî heke îro dewleta Iraqê nehatiye avakirin jî hema dewlet wek dewlet cihê siyasî vê dewletê van hêza ji xwe re bikar tînin. Ne hêzê dika bîjin em yanî em emnetiyê dide avakirin. Yanî hêzê emnî ke silah bi çeka wan karê siyasî dine meşandin ser vî şebî Ev şebê ke li bin fermanan re derbas bû bi hezarê sala, yanî qedr û qîmetekî î miletê Êzidî ne li ba hikûmeta Iraqê heye ne li ba partî heye. Em lazim em îrada xwe bidine avakirin, em ji xwe fîm bikin, em li bin planê qirêj ê ê van mezin û muxtara re derbas nebin, mezin û muxtarê dixayîn dike mala Berzanî ve digirêdayî. Yanî mixabin em dibînin wek yanî îro ke hikûmeta Iraqê be ke Partî Demokratî be hemû girêdayî îtîfaqa nehî cotmehê heke naxwazin miletê Êzdî hêzekê bide avakirin, îradekê bide avakirin wek Asayîşa Êzîdxan weke weke Foca Heşt a ser ser sopayê Iraqê ve yanî resmî yanî divên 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 wek fermanaka wek fermanaka wextê ka. Ê Be'es jî wextê ka nîzamê Be'es jî silah ji miletê Êzidî girtin. Yanî divîn wî bernamecî ser miletê Êzidî bitebiqîn, dibê silah bin, dibê çek bin, dibê îrade bin, dibê hêz bin. Yanî îro em li bînin li Iraqê hemûyê ê Besrayê ê Şîa qewetê wan heye, ê Sina qewetê wan heye, ê hêzê ê pêşmerga qewetê. Bes dewlet û dewlet li Iraqê de naxwaze hêza Êzidiya hebe. Bilakis em ê hêza xwe bidine avakirin. Em Şingalê bernadin heka yanî çilo pîlan dana avakirin û siyaseta qirêj dana avakirin û dana meşandin li ser miletê Êzdî nayê te qebûlkirin û em nadine qebûlkirin. Ez dengê xwe digihînme wan mezin û muxtarê dike girêdayî Partî Demokratî ve bila bêne ser ya rast, bila xwe serrast bikin ne madî ve girêdayî bin. Ew însanê ka îro ke nikarê bîjê ez ê Êzidî me Ew ew ke ke nikariye bijî êzdî me. Meseleka ereba heye dibîjê el yenkir el yenkir eslu huwa nexel. Yanî ez vê ez vê wecihînim ji wan re wê peyvê re heka heka ew ji xwe fîhm bikin. Heka ji xwe fîhm bikin terka xayîna bidin. Yanî heta kengê wê heta kengê em ê em ê li ber bazara Şingalê li ber bazara de bê. Îro miletê Şingal axa Şingal nabî ew bazara ye. Îro îradek hata avakirin Xortê Êzîdiya mêrxas, mêrxas çêbûyîne wê li ber xwe bidin. Em careke dî xwe bi qedefê, qedefê ve naspîrin. Em xwe bi hikûmeta Iraqê ve naspîrin. Em ne dijî hikûmeta Iraqê ne. Em cizek ji hikûmeta Iraqê ne. Em cizekî ji şe'bê Iraqê ne. Ê me mixabin heka çi însanêke bivê hê yanî bi xwest hêza me bide tinekirin em qebûl nakin em ê li ber xwe bisekin. Em ê hêza xwe qewî bikin. Em hêza xwe bidine avakirin. Em terka axa xwe nadin. Çend tank û top bi ser me de bên em terka axa xwe nadin. Yanî me îradek hat daye avakirin. Me şehîd, me şehîd 500 şehîdê li vê dirê dayî. Ji 2014 siyaseta wan a qirêj e, siyaseta wan a vala ka ew em li min fermanê re derbas bûn. 500 şehîd me heta roja îro dayî. Em ê çilo terka terka so şopa wan şehîda din, terka xwîna wan şehîda din. Em soz didin, em soz didin xwîna wan şehîda, şopa wan şehîda em li pî em li pî wê şopê bin. Em Yek ji me em terka axa Şingalê nedin. Heta yek ji me heye. Heta yek nefes li ber me heye. Yanî ez mixabin îro hikûmet hikûmeta Iraqê nîne ka min pê jî got hikûmeta Iraqê nîne. Yanî hikûmeta Iraqê neşikiliye. Îro bî û bazarin hikûmeta Iraqê dema şandin ser miletê Êzidî. Yanî dibînê wek miletê Êzidî wek qeliyeke kiçik ka her yek ji xwe re her yek ji xwe re kar û xebatê bide meşandin. Ma nizanin mêrxasiyet Êzidiya heyîn wê bersiva wan bidin. Yanî em wî pîlanî ew pîlan nayte qebûlkirin. Em weka em weka miletê Êzidî çilo hêzê hêzê êd eşayîrê di ereba heyna, êd ê tirkmana heyna, êd şîa heyna, ê ê ê pêşmerge heyna em jî em jî dixwazin em hêza xwe bidine avakirin. Em pîlana qebûl nakin. Careke din pîlana qebûl nakin. Em Şingalê bernadin bila ew dijmin baş zanibê em Şingalê bernadin. Em ê ser axa xwe berdewam bin kar û xebatê xwe bidine meşandin. Yanî ez wek yanî wek xortekî Êzidî ez dengê xwe digihînme xortê di Êzidiya pişta hêza xwe bigirin. Yanî îro îro şervanê şervanê azadiyê îro qewetê wek gotî qeweta ama YBŞê ser tabî hikûmeta Iraqê ve. Yanî em dixwazin wan xortê dî jî ê asayîşê ew jî bine resmî yanî çilo cêşê Iraqê heye emn li wetenî heye istixbarat heye wek gotî sazî û hemû dana avakirin asayîşê me jî bide qebûlkirin û em ê bidine qebûlkirin yanî çilo heqê me li vê dewletê heye em xwe xwe bi rê ve bibin. Yanî heka ez banî xorta dikim xortê Êzidiya teblî qeweta qeweta teblî xwe bibin teblî qeweta şingalê bibin xwe bidine avakirin ma heta kengê wê heta kengê wê bas bikin heta kengê wê bibine kola yani axa axa mirov şerefa mirova axa axa mirov rometa mirova şingal şerefa maya şingal Çayê Şingalê heke heke çayê Şingalê nema Êzîdxan nîne. Bila baş zanibin ez dengê xwe digihînme wan xorta ew xortê dike ser deayê Facebooka û elama wan baz didin û dijin ew tişt heye ew wek gotî elam elamê kadib elamê elama ê ê ê ê mudellil Siyaset tay şerekî xas taybet wek gotî şerekî xas ser vî miletî mihawile dikin binde dine meşandin çi çi awaya yanî mihawile kirin çi awayî ke ew PDK derbasî çayê Şingalê bê yanî mihawile kir şervan li ber xwe sekinîn ê dayik li ber xwe sekinîn zarok li ber xwe sekinîn nehêlan pîlanê wanî bicî bê ma îro yanî dixwazin wek gotî şerekî xasî taybet xas bi elam bi elam bi ru'b Şingal careke dî bidina bidina valakirin. Yanî ew dengê xwe digihîn me miletê me ew peyam peyamê wan yanî divên pîlanê xwe pêk bînin. Pîlanê wanî nehî cot me yê divên pêk bînin ke milet heka heka Şingal bidine valakirin li dinyayê ragihînin bîjin binêr ne hikûmeta Iraqê karê Şingal birêve be ne ew ew ê di vê derê karin wek meclisa îdara datî nikarin Şingal birêve. Yanî ev ev pîlanê wan a ke wek gotî li ber elam ne eksî wan Eksî wê ew pîlanê wan pîlanê wanî ka ê qirêj ke divên şingal bidine valakirin û ew bên xwe cî bikin ew sabi'ul mustehîl ew wî nabînin. Heta yek şervan heye wî tiştî nabînin. Em ê li ber xwe bisekinin em nahêlin pîlanê wan careke dî ser şingalê ser dayik û xwişkên me zarokên me. Yanî pîlanê wan hemû î girêdayî 2014 ye. Î du hezar î î sisê heyva sê 2017 ye. Ew pîlan hemû girêdayî yekin me hemû muamire ser miletê Êzidî ne. Heke miletê Êzidî îro li vê dirê nikarê bijê, nikarê bijê ez Êzidî me ya bijê ez Kurdê Êzidî me. Yanî rastî rastî wek gotî ola Êzidayê, ola Êzidayê tê parastin bi mêrxasa, bi egîta, bi xwîna şehîda. Yanî îro bila zanibin ew yanî îro şervanê me şehîd ketin. Şervana ya cişê şehîd ket ew wek gotî bête bête remz bête tarîx nêv êzîdiya de heka zanin heka zanin em dest danaynin em dest de danaynin em ê berxwe em ê şehîd bikevin jî û em ê ser û şopa wan şehîda bin em dest danaynin em nahêlin plana wan careke dî pêk Wala peyama ma em dengê xwe digihîna em dengê xwe digihîna Partî Demokratî heka yanî em terka şingalê bida. Em şingalê pîven nas bînin. Em neyê ber 2014 ne bê bê careke dî vir kar karê xwe qirêj bide meşandin. Vî miletî ji xwe re wek ebîd bibîne. Bila ba zanibê mêrê pîşa wan sekin mêrxasê pîşê sekinin. Bila nebijê tank û top heyna. Bila tank û top û teyara jî bînê mêrxasê mêrxasê li mêrxasê li xwe bidin. Em careke dî xwe bî dijminê qirêj ve nas bînin. Ew ê ke ew ê ke ew sebeb ew sebeb siyaseta avala sebeb ke 7000 însan ketiye destê ê DAIŞ de. Û pîlanê di wanê dike qirêj careke dî pêşmergê Rojav mîtê Tirka derbasî axa a a Şingalê kirin xortê ma keç û xortê ma dana dana şehîdê xistin. Ev peyamê min ji mala Berzanî re heye xwe Şingal bikêşî. Hek Şingal wek gotî yanî Şingal bêta Şingal bêta xwelî em tes careke dî teslîmî mala Berzanî nakin. Yanî ez dengê xwe dihîme civaka Êzdî, civaka Êzdî guhê wan ner pîlanê pîlanê qirêj bê. Yanî ne daît Facebook wan erdê xwe bigirên, kêrî xwe bên, hêzê xwe qewî bikin, yanî berxwedaniyekê bikin, ma 73 ferman heta 73 fermanê dî ji wê baz bidin. Yanî mirov axa xwe ve girêdayî terka warê xwe neda, terka warê kal û bavê xwe neda, terka keda şehîdê 73 fermana, 74 fermana neda. Yanî ez dixwazim miletê Êzdî keda şehîda derkeve. Şehîdê mêrxasê 74 fermana. Êdka em wek koka a Êzîdî û civaka Êzîdî ke mayne em mayne ser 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 îrada a ser îrada a wan wan mêrxasê dike bi hezarê salan berxwe din û spasiya we dikim.